Gelekî baş e. Bi rastî jî Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî karekî baş dike destê we sax bin. Hinek dîmen gihîştine me, dîmenên gelekî xweş in di van rojên nexweş de dema ku dezgeh derbasî, Dezgeha Barzanî derbasî nava gund dibe, gundê Miskê, gundekî Cindirêsê ye, wî gundî jî di erdhejê de ziyan dîtiye, bibînin xelk çiqas kêfxweş e. Şekiran davêje ser wan, gulan davêjin ser wan. Tabloyê Serok Barzanî û Rehmetî Mela Mistefa Barzanî û Ala Kurdistanê rakirine û bi xêratina tîma Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî dikin. Belê hûn dibînin me hez kir ku hûn van dîmenan bibînin jinên Kurd, zarokên Kurd, keç, zilam hemû xelk derketine Xelkê gundê Miskê ne derketine pêşwaziya Dezgeha Xêrxwazê ya Barzanî. Belê dilê mirov bi van dîmenan gelekî xweş dibe bi rastî.